Ez dimînim li mala te, ez dimînim li mala te. Tu mesken û heyata min, ez dimînim li mala te, ez dimînim li mala te. Xweşiya erdê çi nade min, belê tu xweşiyê didî min. Xweşiya erdê çi nade min, belê tu xweşiyê didî min. Paşiya erdê çi nade min, belê tu mesken û çadirê min, belê tu mesken û çadirê min. Paşiya erdê çi nade min, belê tu mala min û çadirê min, belê tu mala min û çadirê min. Tu dizanî kesê min nîne û tu dibînî ev halê min e, û tu dizanî kesê min nîne û tu dibînî ev halê min e. Tu mesken û malê min, her tu yî çadirê min, her tu yî çadirê min. û tu heyat û malê min, her tu yî çadirê min, her tu yî çadirê min. Mesîh digot yê teebî û yê bargiran li ser milî. Mesîh digot yê westayî û yê bargiran li ser milî. Barê xwe yê giran bide min, ez ê şûna wê sivik û yê sivik bidime we. Barê xwe yê giran bidin min û ez ê şûna wê sivik, ê sivik bidime we. Şükür navê İsa Rabbe, navê İsa Xudan bimbarek û pîroz be. Cimeta Xudê, xuşbiran û hemû guhdarin. Em zaf Xudê xwe razî ne bona rema wî, bona rema Xudan İsa Mesîh. Wekî ew rûmeta ezman a hîşta te ser dinê bona me gunehkaran. Xebera Xudê divê yekî rast tune, tu kes tune ki hemû hemiya jî guneh kir ji rûmeta Xudê ketine. Lê bi baweriya ser navê İsa Mesîh em rastê ne hesabê ber Xudan Xudê xwe. Çimkî İbrahîm bawer kir û ew baweriya wî jê re rastî hate hesabê û ew bû bavê îmanê, bavê baweriyê. Şükür be navê İsa Xudan re û ew soz Xudê da İbrahîm ku ez ê pê te daha hemû mileta bikim. Û em dibînin wekî ew İsa ji rikniyeta İbrahîm bû, wekî hate ser dinê û pê wê rikniyetê ku soz dabû İbrahîm, wekî pê İsa Mesîh daha hemû mileta bike, İsa jî daha miletê me bike. Bira navê Xudan İsa bimbarek û pîroz be. Xebera Xudê Ez dixwazim bixwînim ji meselekê wekî Îsa tîne. Wekî em timê nava bahariyê de bin, nava dua de bin, wekî nava duayê de Xwedê xwe bigerin. Emrê xwe de em Xwedê xwe bigerin çimkî deftera pêxembertiyê de nivîsar e Xwedê dibêje min bigerin wekî bijîn. Meselya mesela ji nebî û hakim ez dixwazim bixwînim çi dibêje? Îsa meselek jî bona wê yekê şagirta re got wekî her gav dua bikin û aciz nebin û got, Bajarekî de hakimek hebû. Ew ne ji Xwedê ditirsiya û ne jî ji meriva şerm dikir. Wî bajarî de jinebîk jî hebû, her gav dihate cem wî û digot, Heqiyê bike min ji destê neyarê min xilas ke. Hakim gelek wext guh nedida wê lê paşê xaxa xwe re got, Ez ji Xwedê natirsim û ji meriva jî şer nakim. Lê bona xatirê wê yekê ku ew eva jinebiya tê zehmetê dide min, ez ê heqê jê re bikim ku her gav neyê min aciz neke. Û Xwedan got, Bibên ew hakimê nerast çi got? Gelo Xwedê jî bijartiyê di xwe re wê heqiyê neke? Yê ku şev û roj hewara xwe wî datînin. Yan ew ê caba wan derengî bêxe? Ez we re dibêjim, wê dest xwe de heqiyê bike. Lê gava kurê însan bê gelo ser dinê wê baweriyê bibîne? Ay, ez dixwazim ser vê xeberê ku pêş de Îsa got, bona her tim em dua bikin û aciz nebin. Û ev rêza xilaziyê wekî dibêje gelo kurê însan bê gelo ser dinê. Gava kurê însan bên ser dinê wê baweriyê bibîne. Çima Îsa got gelo ser dinê wekî Îsa wê bê, Îsa soz daye Xwedan got ez ê bêm. Wê bê Îsa carekê hat xebera Xwedê dibêje mizgîniyê de nivîsar e. Kurê Xwedê hat carekê guneh hilda lê cara dida wê bê bona wan kê ku hîviya wî ye. Îro kê hêviyê ye? Kê gazî dike? Kê nava dawa de ye? Ew dawa ew dawakirin çi ye? Dawakirin ew wekî em tevî Xwedê xwe xeber didin. Wekî em gazî Xwedê xwe dikin. Wekî em hewara xwe Xwedê xwe tînin. Ev e dawakirin. Ev e baweriya wekî baweriya me îro Wekî em dawa nakin, wekî em xebera Xwedê de nînin, wekî em wê xeberê naxwînin û nava dawa de nînin, eva idî bona me merivê rahanî eva sistbûn e. Û ev sistbûn wekî wî cureyî diçe hêdî hêdî meriya sist dike û meriya ji Xwedê dûr dixe. Lê Îsa bona wê yekê ev mesele got û xilaziyê got, Gava kurê însan bê gelo ser dinê wê baweriyê bibîne. Çima ev xeber got? Gelo wê baweriyê bibîne ser dinê? Çimkî meriv îro çi dike? Îro meriv emrê meriv nava dawa de nîne. Nava wê xeber xwendinê de nîne. Sistbûn çi aliyê rihanî de ew wekî îro meriv ne dixwîne ne jî dawa dike. Yan kêm dibe û hêdî hêdî ev tiştana kêm dibe. Xemê vê dinê giran dibe ser meriya û meriva ji Xwedê hêdî hêdî dûr dixe. Îsa meseleke din got, ya toximreş. Meta serê 13 de bona wê meselê Îsa got, Wira yek jê heye wekî got Ew xeber, ew toxim dikeve ciyê stiriya, stirî giya dertê wekî ew ê dixeniqîne û nahêle şîn be. Şiro vekirinê de Xwedan Îsa got wekî ev xemê vê dinê, hebûka vê dinê, wekî ew xeberê dixeniqîne nahêle xeber ber bide. Îro em dinêrin wekî ev dinya wekî hebûka vê dinê, malê vê dinê, xemê vê dinê wedekî îsa dane wekî bende xem dike bona jîna vê emrî, bona jîna wedelû lê xem nake bona jîna heta hetayê. Bona jîna heta hetayê wekî Xwedan me re soz daye. Û ev jîn ku ye? Ev jî nava Îsa de ye. Wekî Kurê Xwedê Îsa Mesîh nava me de be. Ku Kurê Xwedê Îsa Mesîh nava kê de ye, emrî wî heye. Lê nava kê de nîne, emrî wî tune. Emrê me bal kê veşartiye? Nivîsare dibêje, nama Kolosya re mizgîniyê de nivîsare divê wekî emrê me bal Îsa veşartiye. Çawa çaxê kurê Xwedê Îsa Mesîh bê xanê, hingê emrê me wê tevî bê xanê. Emrê me bal wî ye, nava wî de ye, tevî wî ye. Şikir be navê Îsa re. Wekî çi dibêje me re, Xwedan çi dixwaze îro wekî em timê wî bigerin. Em çi cure wî bigerin, em dikarin wîya bigerin xebera wî de. Em dikarin wîya bigerin nava dawê de. Wekî em nava dawê de Xwedê xwe bigerin û gazî Xwedê xwe bikin. Curekî din tune wekî em nêzikî Xwedê bin yan vî qalbî de Xwedê xwe bigerin. Tenê dikarin nava dawê de û nava xeberê de em Xwedê xwe bigerin û bivînin çimkî Îsa got wekî em dawa bi seba dawakirinê û wekî em aciz nebin nava dawê de. Hakimê nerast çi got? Ez ji Xwedê natirsim, ji meriva jî şer nakim. Lê wekî ew kulfet, min aciz neke jê re heqiyê bikim. Lê çiqas Xwedê me heq e û heqiyê wê wan re bike yê ku şev û roj gazî wî dikin. Xwedê çi dixwaze? Dixwaze wekî em şev û roj gazî Xwedê xwe kin, em Xwedê xwe bigerin. Bira Xwedan dawa me bike wekî em nava vê xeberê de em şev û roj Xwedê xwe bigerin, rê wî bigerin. Wekî em bijî çawa nivîsare deftera pêxembertiya de. Rê wî bigerin. Xwedan divê min bigerin wekî hûn bijî. Xwedan wisa dixwaze. Em îqrar dikin evan xeberana wekî nivîsare divê em bawer dikin û em paş de venakşin. Em bawer dikin wekî rehê me xelas be. Îsa rehê me ez kir. Bona xelasbûna rehê me rûmeta ezmana hîşt hate ser dinê. Wekî me xelas ke. Me xelas ke ji gunah û ji xezeba mirina heta hetayê. Wekî agirê cenmê ye, wekî agirê dojê ye, wekî heta hetayê însan wê wira be. Yê ku bar neke, yê ku pey vê dinya pûçe direwîn diçe, pey xwestina dilê xwe diçe, pey heramiyê diçe û nava guna de tobe nake, poşpa nabe, venagere ber bi Xwedê. Wê heta hetayê wira derbas ke. Çimkî mirin, mirin tune, mirin ew e wekî îro bende wê ji Xwedê dûr bijî. Mirin ew e wekî îro bende wê tevî Xwedê nejî. Ev e mirin. Şikir be navê Îsa re, lê Xwedan Îsa me re çi got? Wekî em Xwedê xwe bigerin. Wekî em nava dawê de bin. Wekî em dawê de aciz nebin. Xwedê wê me re heqî bike. Xwedê wê me re remê bike. Û Xwedê kiriye jî û îzbat jî kiriye. Hezkirina xwe jî îzbat kiriye. Ew hezkirin pê kurê xwe Îsa da îzbatkirinê wekî çiqas meriv hez e Xweda. Çiqas rem e, çiqas dûmik dirêj e, çiqas sebir dike wê zulma dirê. Bende, bende dirê divê Lê ew çima dîwanê nake Xwedê? Nivîsar e. Xwedê xebera Xwedê de dibêje berevoko de wekî meriv çaxê xiravîkê dike, neheqîkê dike, wê demê cezayê xwe nastîne. Noma jî mêrkîmî ewî guneyê ewî xiraviyê dike. Wê demê nastîne. Lê Xwedê, çimkî Xwedê dûmikdirêj e, çimkî Xwedê hezkirin e, çimkî Xwedê rem e. Xwedê sebir dike. Xwedê tobebûna meriva dixwaze. Divê ez mirina nepaka jî naxwazim. Xwedê mirina tu kesî naxwaze. Lê bende xwe xwe ew ê riya ku nabe ber bi Xwedê daye pêşiya xwe, ew riya ku Xwedê dûr dixe daye pêşiya xwe û wê rê de diçe. Naxwaze ber bi Xwedê vegere. Şikir be navê Xwedê re, lê Xwedan îro me re rem kiriye. Hemû yê wan re yê ku bawer dikin îro, wan re yê ku îro gumana xwe dane ser Xwedê û bi wê gumanê ber didin. Çimkî sa nivîsare deftera pêxembertiyê Êrîmya serê 17 de divê wekî xazil wî merivî yê gumana xwe bi dilê xwe guman daye ser Xwedê. Ew ê mîna wê darê be wekî devê çêm de daçikandiye. Û wade da ew ava xwe dixwe û berê xwe dide. Ev e ew meriv e yê ku gumana xwe daye ser Xwedê. Şikir be navê Xweda re, wek îro ew merivê gumana xwe daye ser Xwedê wê ber bide û bijî tevî Xwedan Îsa. Şikir be navê Îsa re, xwişk-birano, wekî Xwedan ev rem me re kiriye û gazî me kiriye jiyîna heta hetayê re. Xwedan em xilas kirin, pîroziyê re gazî kirin, wekî em jiyîna heta hetayê tevî Xwedanê xwe Îsa Mesîh bijîn. Şikir be navê Îsa re, wekî ev mesela me xwend, dibêje Xwedan wekî em aciz nebin, dawa bikin. Dawê de em aciz nebin û em wê baweriya xwe xwey kin, hewara xwe Xwedê xwe bînin, gazî Xwedê xwe kin, wekî em Bijîn tevî Xwedê xwe. Xwedan dibêje ez we re dibêjim wê dest xwe de heqiyê bike. Wê dest xwe de Xwedê heqiyê bike. Xwedê heqiyê dike. Xwedê remê dike. Xwedê qenc e. Xwedê meriv hez e. Endabûna tu kesî jî naxwaze. Şikir be navê Îsa re. Vira ev barî ne serwextiya meriva girêdaye ne zanebûna meriva girêdaye. Barî ji dilê meriya ye. Îmana rast em meselê me hene wekî dibêjin wekî yek mezinek daha cal dikirin zara dikirin divê bira bira Xwedê îmana rast bide te. Ava ev îmana rast e, ev baweriya rast e ki Xwedê îro daye me, wekî em evî baweriya ser mizgîniyê, ser Încîlê qewîn bigirin, xay kin. Wê ev baweriye wekî em gumana xwe bidine ser Xwedê xwe, hewara xwe Xwedê xwe bînin, aciz nebin, nava dawa de bin, nava xeberê de em Xwedê xwe bigerin. Xwedê em cîkî din negerin. Em Xwedê dûr negerin. Xwedê nêzîkî me ye. Xwedê dûr nîne. Xwedê divê xebera min da min bigerin. Xebera wî, Xwedê ew xebera xwe şande ser dinê. Nivîsar e. Pêxember dibêje wekî çawa ji ezmana baran berf tê ser dinê, Ew kar e ne ji ezmana wekî berf û baran tê. Wekî ew tiştana nebin çimkî wê ser dinê bibe xelayê. Wê bimîne bê av. Lê Xwedan divê ez dişînim berfê û baranê ji ezmên ser dinê û ewna şixulê xwe dikin. Isa jî Xwedê xebera xwe şand û ew xeber jî paş da wê venegere cem min wê şixulê xwe bike ser dinê. Ew xeber îro Xwedê şandiye nava me Nava dilê me, nava rehê me, ew xeber wekî nav me de şixulê xwe bike. Şikir be navê Îsa re. Bire ew xeber îro dilê me her yekê de şixulê xwe bike. Wekî em Xwedê xwe bigerin û bijîn. Heta hetayê tevî Xwedan, Xwedê xwe. Wekî em îro bariyê de sist nebin. Xandinê de em sist nebin. Xeberê de em lê bixwînin, bifikirin ser vê xeberê wekî ev xeberê me xwe ke. Ev xeber tenê dikare me aza ke. Ev xeber tenê dikare me bişo, me temiz ke. Şikir be navê Îsa re. Çimkî xebera Xwedê sax e û qewat e. Navê Îsa Mesîh bira bimbarek û pîroz be. Wekî rê ezmana me bona me her yekî vekir. Wekî em bijîn heta hetayê tevî Xudan Xwedê xwe. Şikir be navê Îsa re. Bira navî bimbarek û pîroz be. Amîn. Daha bikin. Daha bikin. Em şikirî û pesnê te didim. Em zav razî ne ji te Xudan Îsa. Bona wê rema te Xudan. Bona wan xeberê te Xudanê binîşîrin. Te wan xeberê xwe têke dilê me Xudan. Em bar dikin û em paş de venakşin Xudan. Em bar dikin wekî rê me xilas be Xudan. Em zav razî ne ji te Xudanê min î şîrin Îsa. Bona wan xeberê te Xudan. Wekî te wan xebera xwe, wan xeberê xwe têke dilê me her yekî Xudanê min î şîrin. Wekî pê wan xeberê xwe di dilê me her yekî ronayî kî Xudan Îsa. Wekî em pê wan xeberê te bêne ronayî kirinê Xudanê min î şîrin. Wekî em wan xeberê di dilê xwe de veşêrin Xudanê min î şîrin. Rebê şîrin, em gumana xwe daye ser te. Em hewala xwe te tînin, gazî te dikin. Wekî tu dikarî alî her yekî bikî Xudan, çimkî tu qewat û zorî Xudanê min î şîrin. Çimkî tu qewat nagihîje ya te Xudanê min. Çimkî tu yî Xwedanê erd û ezmên Xwedan. Erd û ezman û çi heye û çi em divînin, çi em navînin Xwedan te xweliqandiye. Te çêkiriye. Em jî te em çêkirine, te em dinê xistine Xwedan pêxeberê xwe. Şikir be navê te re. Em zav razî ne ji te Xwedan. Em pesnê te didin Xwedan, çimkî tu hêjayî pesnayî. Em navê te yî pîroz bimbarek û rûmet dikin Xwedan, çimkî tu hêjayî bistînî hurmetê, rûmetê û siyanetê. Berxê Xwedê şikir be navê te re. Tu yî ew berxa qurbanê Xwedan Îsa wekî bona me bûyî. Şikir be navê te re, lê tu sax î, tu heta hetayê yî Xwedan Îsa. Û te soz daye wekî bêyî me bibî cem xwe Xwedanê min şîn. Em bawer dikin Îsa. Em bawer dikin wekî tu dîsa bêyî bona wan kê ku hîviya te ye Xudan. Şikir be navê te re Xudan. Tu şixulê xwe bike Xudan. Nava cimata xwe de, nava civînê de, nava miletê me de Xudanê min ê şîrin. Wekî ew heşyar bûn têkeve nava me, nava civîna de, isa jî nava miletê me de Xudanê min ê şîrin. Wekî Xudanê min ê şîrin her yek te nas ke, rastiyê nas ke. Wekî ber bi te bê Xudan. Wekî neşne inda bûnê Xudan, wekî rê wan inda nebe, lê rê wan tevî te bijî Xudan heta hetayê. Em zaf razî ne ji te Xudanê min î şîrin. Daha me bike Xudan, daha cimetê bike Xudanê min î şîrin. Rebê min, gumana me tu yî. Şikirî û razîbûn, qedir, hurmet, rûmet, Bav û Kur Ruhê Pîroz re. Amîn. Zebûra bîstê. Rojê oxirmê giran da Xudan dengê te bibê, Navê Xwedê Yaqûb te xay ke. Ji cê pîroz komekê te ra bişîne û ji Sîonê te qewat ke. Bire hemû diyarê te bîr bîne, gorî temam şewatê qebûl ke. Bira weke dilê te bide te û mirazê te bîne serî. Pê xilasbûna te em ê şa bin û bi navê Xwedê xwe alê hildin. Xudan hemû xwestinê te bîne serî. Niha ez fam dikim ku Xudan kifşkiriyê xwe xay dike, ji ezmanê xayî pîroz caba wî dide. Bi qewata azakirina destê xwe yê rastê. Hinek bi ereba, hinek bi hespa, lê em pê navê Xwedê xwe difirin. Ewana likumîn û ketin, lê em rabûn û rast sekinîn. Ya Xudan, padişê xilas ke û gava em gazî te dikin, dengê me bibê. Min te hez kir. Horiya demîne Xayê erş û esmêne Dorê dine horîne Xwedayekî jorîne Navoriya demîne Xayê erş û esmêne Dorê dine horîne İsa tu xayê menî Gula nav dilê menî Ronaya çavê menî Tu xay û Xwedayê menî İsa tu xayê menî Gula nav dilê menî Ronaya çavê menî Tu xay û Xwedayê menî. Ez ê serê xwe dakim, ber Xwedan dahakim. Rehê pîroz te min e, rêberê rehê min e. Ez ê serê xwe dakim, ber Xwedan dahakim. Rehê pîroz te min e, rêberê rehê min e. İsa tu xayê menî, gula nav dilê menî, ronaya çavê menî, tu xay û Xwedayê menî. İsa tu xayê menî, gula nav dilê menî, ronaya çavê menî, tu xay û Xwedayê menî. Edlayê we re xwişk û birayê min eşîren, şikir navê Xwedan re, Xwedana te ev mecal dide, dîsa em îro dikarin xebera Xwedê bibên. Eva rehma Xwedê ye, eva kerema Îsa ye. Heta Xwedan dîsa mecal dide meriva ser vê topa dinê, heta wî nas bikin. Xwedan her mecala çêdike bona xilasbûna rehê meriva. Bona wî re em gelekî şikirî bidine Xwedan bona hezkirina wî. Hezkirina wî gelekî mezin e. Ew wîsa dinya hez kir hata kurê xwe şand. Ew gelekî me hez dike. Lê em nehatibûn vê dinê êdî Xwedan me didît. Bona wî re em gelekî şikirî bidine Xwedan, pesnê navê wî bidin. Xwişk û birayê min eşîren. Çi Xwedan kiriye dilê min de ez dixwazim çend cih em ê bixwînin, em ê diha bikin. Bira diha Xwedê ser me be. Van roja de te Xwedan hê qewat ke me, em dengê wî pîroz bibên. Ez dixwazim bixwînim ew cî Meta serê 11 xeberê 28 awa lê kiriye. Îsa ev xebera nagotin. Werne cem min hemûyê westiyayî û bargiran û ez ê rehetiyê bidime we. Îsa ev xeberana dibêje hemû meriva re. Ewan nayê gotinê îro ez çend sal mala Xwedan da me yan bariya xwe min nîsaniyê yan teze min nigê xwe daniyê mala Xwedê yan jî riya Xwedê de. Heta gavê xwe ez davêjim nû hatime mala Xwedê. Bona wira xwişk û birayê min eşîren îro dibim pirs. Dibin mecal, hata meriv wadetê diweste, qewatê te dikeve. Lê Îsa ev xeberana dibêje, Werine cem min hemûyê westiyayî û bargiran û ez ê rehetiyê bidime we. Ew rehetî tenê Îsa dikare bide te û min. Kengê em îro gele cara diçin û divînin tê bêjî bargiranî çetnayî û em têne ber Îsa, ber Îsa ta dibin ber Xudan, Afirandarê erd û ezmên. Ew tiştê hat em nikarin bikin, Xudan dikare bike. Çimkî xaxa te got, bira ronayî be, ronayî bû gelo xwişk û birayê çîrin. Kîjan afirandiye ev erd û ezmên, hata xaxa xuliqdarê her tiştî ye. Îro em çi divînin, çi hat em navînin, ewa her tişt Xudan xuliqandiye gelo xwişk û birayê çîrin. Çimkî ev tiştê hat em divînin ewna wedelû ne, lê ew tiştê te tem navînin ewna hetehetayî ne. Bonawra Xudan ew jîna hetehetayî kîj em navînin, lê em pê bahariyê dibînin îro ku xwişk û birayê min ewa Xwedê hazir kiriye. Bonawra Xudan îro gazî dike divê werine cem min. Werine cem min û hûn ê rehetiyê bibînin. Xwişk û birayê min e şîrin, çimkî xeberê sî awa lêkiriye. Çimkî nîrê min rehet e û barê min sivik e. Ev dinya ew ê rehetiyê nikare bide. Ew ev dinya ki xwişk û birayê min ew barê vê dinyayê gelekî giran e. Hûnawra Îsa zane heta meriv vê dinyê de gelekî cefa divîne, diqeme bigihîje çi derecê jî roj tê ew diweste. Ew diweste diqeme Gele pirsê wî jî hatine safîkirinê, gele hebûnka wî jî hebe, lê wadetê divîne nava xwe de, nava dilê xwe de vala bûn. Divîna te eva gi pûç e xwişk û birayê min. Lê îro Xudan, şikir be navê wî re te îro rastiya xwe me re vekiriyê, îro gazî me dike. Em zanin hata em gazî kê bikin, kîjan yalê me dike, alîkariya me dike xwişk û birayê min. Bona îro gelek pirs hene emrê me de, em gelkî gazî wî kin, em bêne cem wî, çimkî ew xa xwe gazî dike, heta em wê rehetiyê bibînin, pê qewata xwe dibe, heta em dixwazin pirsa safî kin, yan dikevine halekî giran, em dişmîş dibin, em çi coreyî bikin heta ez vî pirsî de yan vî derecî de ez bikaribim derkevim. Ça çi cu dergeh hebe derkevim, dixwazim pê qewata xwe bikim lê nabe. Lê keng em gazê navê Xudan dikin, em divînin destê wî rem û kerema wî û em şikirî dine Xudan. Xwişk û birayê min bira daha Xwedê ser me be em xebera Xwedê cîkî mayîn jî dixwînin heta heftê şagirtê Îsa kengê Îsa tewan xeber dida ku ev çi xeber ne giran in. Heftê şagirt ji Îsa pişk bûn û tevî Îsa nedigeriyan û lêkirî em xebera Xwedê dixwînin, Îsa vegeriya 12 şagirta re ev xeberana gotin. Em dixwînin ewa lêkiriye iyana serê şeşa xeberê şêşeşa awa lêkiriye. Bona vê yekê ji şagirtê wî gelek paş da çûn û êdî tevî wî nedigeriyan. Hinkî Îsa ji her 12 pirsî, Dibe ku hûn jî dixwazin herin? Şimûn Petrûs lê vegerand û gotê, Xudan, em ê herine cem kê? Gotinê cînê heta hetayê cem te hene û me bihar kiriyê û em zanin ku tî pîrozê Xwedê. Xwişk û birayê min em vira xebera te Xwedêya te dixwînin. Îsa vegeriya gote şagirtê xwe, 12 şagirtê xwe jî. Bi zorê wana nedigirt, lê got hûn jî naxwazin ji min herin. Lê Petrûs Sîmon got, Xudan, em herine cem kê? Xeberê jînê heta hetayê cem te hene. Û Petrûs diwestiya, westiyayî bû ew vê dinê de xwişk û birayê min, xaxa mesîgir bû. Xaxa gelek xwişk û birayê çîrin, ew ji vê dinya, ji barê vê dinyayê westiyayî bû. Bûnewrar ew rehetî ewî nava Îsa dîtibû. Û got Îsa em herine cem kê, xeberê jînê heta hetayê cem te hene û me bihar kiriyê û em zanin çawa em vira dixwînin û em zanin ku tu yî. Pîrozê Xadê. Xazil li wî merivî hata Îsa nas kiriye. Xazil li wî bendeyî hata îro qebûl kiriye Îsa dilê xwe de nêzîkê Xudan dibe îro. Xazilî ew meriv îro çiqasî çiqa dilê xwe ber Xudan de hata vedike, Xudan aqa tiji dike. Xwişk û birayê me bira diha Xwedê ser me be. Îro wade ye, ata em îro çiqasî meriv serwext be, ata dilê xwe îro Xwedan re veke. Bêje Xwedan ez dixwazim nêzîkê te bim. Ez dixwazim îro dilê xwe vekim ber te, ata tu bê emrê me de, bira xebera te bê dilê me. Û Xwedan ev şixulana, ev pirsana wê emrê min de safî ke û jîna min ji wê bê gasnê û rehetiyê jî bide min û edlaya xwe jî. Ew tenê Îsa dikare bide xwişk û birayt min. Îro em gumana xwe danayne ser xwe yan yê pêşberê xwe yan jî cînarê xwe ya merivatiya xwe. Em îro gumana xwe gekî dayne ser Xwedan. Çimkî ew meriv heta gumana xwe daniyê ser Xudan, tu car wê şermê nemîne. Û bona wira Îsa divê werine cem min, kîjan heta afirandiye erd û esmên, kîjan heta ji miriya rabû roja sisiya, heta mirin nikaribû hukmê ser wî bikira, kîjan xûn rêt bona min û bona te, îro ew gazî min û gazî te jî dike, Were cem min, wata tu rehetiyê bivînî. Gazî dike werine cem min hemûyê westiyayî û bargiran û ez ê rehetiyê bidime we. Îro daha Xwedê bira ser me be, qewînke bira Xwedan. Wata em nava vî halî de gele cara vê dinê de em divînin qewa dikevin, diwestin, lê Xwedan gazî dike. Xwedan îro divê were cem min û em kengê têne nêzîkê Xwedan divîne, dibin. Em divîna te Xwedan ew ê rehetiyê dide me, edleya xwe dike dilê me. Şikir be navê Xwedan re gelo xwişk û birayê cîran. Xwedan hêja ye şikiriyê, Xwedan hêja ye pesna rûmetê. Em çiqasî nêzîkê Xwedan dibin, em li rastî divînin mezinaya wî. Çawa Petrûs got, Em herne cem kê Xwedan xeberê şîne heta hate cem te hene. Û em zanin û me bihar kirî em zanan wata tu yî pîrozê Xadê. Bira daha Xwedê ser me be wata îro emrê me de em hê qewîn bin çimkî barê Xwedan sivik e. Îro çiqas tenkasî emrê me de hebin, çetnayî hebin diqene me dizerînin jî boy navê Îsa gek em hê qewat bin çimkî Îsa ew rehetî dide. Îro tu xazilî û pê te diqeme Xudan şixula xwe bike. Îro pêşberê te, yê cînarê te ya merivatiya te tobe kin. Îro lazim e tu wata qewîn bî nava mala Xwedê de, qewîn bî nava xebere wî de. Daha Xwedê bira ser me be xwişk û birayt min e şîrin. Wata em îro kêlekê xwe nevînin û sis nebin û nekevin nevêjin Xudan. Îro min bahariya xwe te aniyê lê çima ev zêrandin emrê min de çetnayene. Îro tu xazilî, xebera Xwedê jî dibêje îro xazilî ew meriv e hata boy navê Xwedan tê zêrandinê. Divê eşq û şa bin çimkî heqê we ezmana gelek e. Bira daha Xwedê ser me be ez dixwazim cîkî man jî bixwînim hata ew meriva rehetî nedidît vê dinê de. Zaxay û xaxa evê dinê de her tiştê wî hebû lê rehetiya wî tinebû. Ewî dixwast Îsa bidîta, lê lêkirî heta bejnê de kem bû, xwast heta cimat gelek bû, ewî nikaribû Îsa bidîta. Rabû ser darê heta Îsa çimkî wê derê ve gelkî derbas bûya. Lê Îsa dilê Zaxayo dît. Îsa wîya dît got Zaxayo peya be îro ez mêvanê te me. Û lêkirî ez ew cihata Zaxayo bi eşq û şa Îsa qebûl kir mala xwe da. Xwişk û birayêt min eşîran û em xebera xwe data dixwînan yana serê nozdan xeberê niha û daha awa lêkiriye. Lûka serê 19 xeberê sisiya. Xeberê sisiya awa lêkiriye. Ewî dixwast ku Îsa bidîta ka ew kî ye lê dest a lalatê nikaribû bidîta çimkî bejnê de kin bû. Û xeberê 56 awa divê û çaxê Îsa hate wî cî ku li jor nihêrî û gote wî Zaxayo zû bike ji wir were xarê çimkî ez gerekî îro. Mêvanê te bim. Û xeberê niha û daha lê kiriye. Îsa wî re got, Îro ev mal xilas bû, çimkî ew jî zara Brahîm e. Bona vê yekê Kurê Însan hat wekî li yê hinda bûyî bigere û xilas ke. Şikir be navê Xudan re em divîna te çi kereme dive emrê Zaxayo de. Zaxayo eşq û şa Îsa qebûl kir mala xwe de. Ew cat em dixwînin vira lê kiriye xeberê şeşa. Zaxayo lezan jor de hate xarê û bi eşq û şa ew qebûl kir. Eşq bi eşq û şa Îsa qebûl kir mala xwe, çimkî Xudan dila divîne. Îro ez çi qasî dilê xwe ber Xudan vekim, Xudan a wê aqa tijik e. Aqa wê xwişk û birayê min qewîn ke min. Aqa wê min hîn ke, şîret ke û ez ê mezinaya Xwedê hê bivînim. Bivîne heta çi qasî Xudan şîrin e, barê wî çi qas sivik e. Lê kengem dûrê Xwedê dikevin gele cara barê wî giran dibe. Bona me zehmet e. Bona wira xwişk û birayê diçîrin û fikir tê ez ê ça bigihîjime paçetê ezmana. Diqem ez nîvê rê de rê de bimînim. Na gekem cî nedine wan fikra, lê em cî bidine rehê pîroz. Ev şixulê Xudan a di emrê me de dest pê kiriye, Xudan nivî de nahayle Wê hetanê xilaziyê jî miya serke wê bive. Û newra îro em gumana xwe gekî dayne ser Xudan. Ez û tu nikarin pê qewata xwe lê Xudan e kîjan vê rêva me wê derbas ke. Îsa got, Bê min hûn tiştekî nikarin bikin. Û em dibînin emrê Zaxayo de Xudan çi şixulî kir. Çi şixulî kir gelo xwişk û birayê çîn? Bo navra Îsa got, Bo navê yeke kurê însan hat, wekî yê hindabûyî bikere û xilas ke. Xwestina Xwedê ew hate meriv meriva xilas ke û rehetiyê bide. Û xaxa Zexayî rehetî nedidît nava ew hebûnka wî, hebûnka xwe de nedidît rehetî. Lê dixwast Îsa bidîta, rehê wî hewcê efrandar bû. Ewî dixwast Îsa bidîta. Û Îsa kengê ewî dît, gelo xwişk û birayê çi ne emrê wî hate gihastinê. Bira daha Xwedê ser me be, çimkî em eyantiyê de te dixwînin, awa lê kiriye. Ew ber derê sekiniye û dêrî dixe. Her yek gata dengê wî bibe, derî veke, ew ê bikeve hundir. Îro xaziliya merivata dengê Xudan dibe, dilê xwe ber Xudan vedike. Cî dide Xudan emrê xwe de. Cî nade fikra, cî nade wan xemê dinyayê. Gele cara te xemê dinyayê ve girêdayî ye, fikra te, dilê te. Wade tu ne ser qanûna Xwedê, ser Xudan bifikrî. Gele tişt em hinda dikin gelo xwişk û birayê çîren. Lê kengî em cî didine rehê Xudan, Kîjan bona me xaş bû, kîjan xûn rêt bona me gunekara, kîjan me hazir dike ber va paçatî esmana, bona were îro Xudan gazî dike, gazî dike îr lazim hata dengê wî bibê, hata bizanbî Xudan çi dixwaze emrê me de, îro dixwaze ta ez û to têkevne rehetiya wî. Vir viradegekî destpêl bi emrê me de, ew rehetiya Xwedê kîjan dide me. Şikir be navê Xudan re, ew adleya Xwedê hata dide me, ew hezkirina wî hata emrê me de zêde be. Çawa wî me hez kir, dixwaze te ew hezkirina wî nava dilê me de zêde be em jî wî hez bikin. Şikir be navê Xudan re bona her tiştî hata Xudan me hîn dike. Em îro lazim e gumana xwe dayne ser Xudan. Em îro dudilî nebin. Îro em hê bahariyê de qewîn bin. Em kêlekê xwe nevînin, em Xudan bivînin. Bira daha Xwedê ser me be xwişk û birayt min eşîren. Bira Xudan me hê qewîn ke, em gekê her gav nava daha de jî hişyar bimînin. Xebera Xwedê bixwînin, em ê hê qewîn bin. Xebera Xwedê çawa neynîk e bona rehê me, bi kîjan em divînin kêmasiyê xwe. Heger meriv ber neynîkê disene, ew divîne çi coreyê ye, çi kinca xwe divîne, her tişt wî ve tê kevşê. Issa jî xebera Xwedê bona me ye, em pê wê dikarin şaşiyê xwe bivînin, kêmasiyê xwe ku derê em wisa nînin, em divên Xudan heta tu megekî min biguhîze, ez îro dixwazim şikestî bim, dixwazim min şite hîn bim. Çawa Îsa got werine cem min, hemûyê westiyayî û bargiran rehetiyê bidime we û ji min hîn bin, çimkî ez şikestî me û dilmilahîm im û hûn ê nefsa xwe re rehetiyê bibînin. Daha Xwedê ser me be em ke çiqas gelek em ta bin, em bişkên axa Xwedê nefsa me re rehetiyê bide, hê wê me qewîn ke, hê me wê hîn ke, hê me tiştêd kûr me re veke. Bira daha Xwedê ser me be û Xweda me qewîn ke. Hata em vê dinê de bijîn, bona Xwedan bijîn, bona Îsa bijîn. Em bona vê dinyayê nejîn. Nejîn bona sivê, yan jî dişmîş bin heta emrê min, emrê meriva çi ye ser vê dinê, hefteyê bi qewat 80, ew jî bi nexaşî bi xema ve derbas dibe. Lê xasilî ew meriv her roj tevî Xudan dijî, her roj gelo xwişk û birayê çîren Emrê xwe da divîne Xudan ew xazilî ye, çimkî Xudan me vira da hazir dike, ser vê topa dinê me hazir dike ata em bikevne jîne hetahetayê. Ew rehetiya ata xilasbûna wê tine Xwedê bona min û te hazir kiriye. Bira Xudan qewat ke me, bira Xudan me tijî ke. Em ê na daha bikin, bira Xudan rêberî me bike rojêd mayîn de. Amîn. Şikir be navê te re Xudan em pesnê navê te didin. Em razî ne ji te bona rema te, kerema te, hezkirina te. Bira dahê te ser me gişta be Xudan, tu qewîn ke. Tu rema xwe bike Îsa Xudan. Hemû mileta te ser vê topa dinê dijîn. Tu îro gazê hemû meriva dikî. Tu hindabûna tu kesî naxwazî Xudan. Tu dixwazîya te meriv te nas bikin. Rehetiya te Îsa Xudan qebûl kin dilê xwe de. Tu îro dixwazî ew rehetiyê bidî her yekê Xudan. Çimkî nava vê dinê de tu kes nikare rehetiyê bide Xudan. Çimkî Îsa Xudanê min ê şiyan barê vê dinê gelekî giran e. Lê kengî em dilê xwe ber te vedikin tu ew ê rehetiyê didî me. Şikir be navê te re. Pesnê navê te didin Xudan. Heta pê xûna xwe yê pîroz tu temiz dikî me Xudan. Em razî ne ji te Xudan. Em şikiriyê dine te Xudan. Kengî em Îsa Xudan têne ber te. Em têne Îsa dilê xwe ber te vedikin û tu ew ê rehetiyê didî me. Kengî em baxşandinê ji te dixwazin, divên Xudan tu me bibaxşîne bona emrê me, bona jîna me, çimkî bê te xilasbûn tine. Em divîna te vê dinê de hê çetnayî, hê giranî hene Xudan, lê kengî em têne ber te tu ew ê rehetiyê didî me, tu qewî dikî me Xudan bihariyê de şikir be navê te re, Bira dayê te ser cimata te be. Tu zanî emrê her yekê, tu zanî mala her yekê, tu zanî çetnaya her yekê Xudan, tengasî her merivekî zanî Xudan, zêrandina hemû ya tu zanî Xudan, rema xwe bike Îsa Xudan, qewîn ke tu Îsa rêberî bike Xudan. Çimkî yê xirab mîna şêrê wate ew digere, Ka kê hûfê xak e Xudan, lê tu bahariyê de her meyekê qewîn ke Xudan, destê te be Xudan emrê me de, hat em hê pêş de herin Xudan, hê qewîn bi nava bahariyê de şikir be navê te re, bira navê te Xudan bimbarek û pîroz be, Bav û Kurehê pîroz. Aleluya. Amên. Zebûra 13 Ya Xudan, heta kengê tê min la bîr bikî, heta kengê tê riyê xwe ji min veşîrî, heta kengê ez xwe da bikewgirim, her roj ez dil da derd û kul bim, heta kengê dijminê ser min ra bilind be. Dîna xwe bidê, cawa min bide, ya Xudan Xwedêyê min, tu çavê min ronayî ke ku nekevime xewa mirinê. Tu ji min nevêje, ez ser wî ketim û xêrnexwaz dilê xwe mişa neke, gava ji cî xwe ez bihejim. Min xwe spartiye rema te, dilê min bi xilaskirina te wê eşq û şa be. Ez ê bistirêm, eşqî Xudan. Bona wê qenciya ku bona min kir. Şa dibin ruhê wî vedaye. Bi ruhê me dadigirin ruhê wî me daye. Bi dil wî dihebînin ruhê wî me daye. Şekirdarim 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 ruhê wî me daye. Xayîn rêjberê me ye, ruhê wî me daye. Her tim li me xay dike, ruhê wî me daye. Ew hêjayî bes naye, ruhê wî me daye. Bi qewata ruhê pîroz, ruhê wî me daye. Şekirdarim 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 ruhê wî me daye. Xwedane rêya rastiyê ruhê wî me daye. Rêberiyê li me dike ruhê wî me daye. Hêjayê razîbûnê ye ruhê wî me daye. Em navê wî bilind kin ruhê wî me daye. Şekirdarim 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 ruhê wî me daye. Şükür Xwedê re pê destê Îsa Mesîh wekî roja îro dîsa me re mecal hatiye dayînê de û dergehê xêrê ber me hatiye vekirinê de wekî em bariya xwe Xwedê saxtên min xwişk û biran û me re hukm hatiye dayînê wekî em zarê Xwedê bêne hesabê çimkî me bariya xwe yê herî jorin aniye razîbûn navê wî re. Me roja îro jî dîsa xeberê baş bîst, xeberê mizgîniyê. Mizgînî wekî me re hatiye dayînê de wekî yek hebû hate ser vê dinê mirin alt kir û pê hukmê xwe, bi qewata xwe, pê serketina xwe roja îro jî me cil daye me de wekî em jî bibine merîne nemirî. Şikir be navê wî re xwişk birano. Ez jî piştî Xwedan dixwazim serhatêkî bixwînim wekî mizgîniyê de hatiye nivîsarê. Wê yekê de em ê seva xwe zaf şîreta hîn bin. Çimkî em jî xût û ew merî ne. Xemê me jî zaf mîne hev in. Îsa jî em zanin wekî tu car nayê gihastinê. Çi hîna hîngê bû, isa jî îro ye û îsa jî heta hetayê nayê gihastinê. Şikir be navê wî mezin re. Ez ê bixwînim mizgîniya Marqo serê pênca rêza 21ê de ez ê bixwînim. Dibêje gava Îsa dîsa bi qeyikê derbas bî wê berê dinê bû, elaleteke giran li dora wî civiyan. Gava ew li devê golê bû, yekî ji serwêrêt kinîştê ku navê wî Yairo bû hate cem wî, gava wî Îsa dît, xwe avîte nigêt wî. Gelek reca jê kir û got, Qîza min li ber mirinê ye, were û destê xwe dayne ser wê, wê ku qenc be û bijî. Îsa rabû tevî wî çû. Aga femdarî ye, qîza wî ber mirinê ye. Lava Îsa dike, reca dike, serwêrê kinîştê ye. Xwe anî, em bêjin rûmeta xwe, her tişt danî alîkî çimkî bira pirsa qîza wî ya pêş de hatiye. Qîza wî ber mirinê ye. Lê em bi nivîsarê zanin heta wekî wî ya tev Îsa xeber dide îdî qîzik îdî dimire. Û Îsa radibe tevî wî merî diçe here mala wî ya wekî pirsa qîza wî ya safî ke here çawekî bav lava dikir digot were destê xwe dayne ser û wê qîza min qenc be. Îsa radibe diçe tev. Lê rêva tiştekî aha diqewime ser wê yekê dixwazim bisenim. Paşê em ê dewa bikin xwişk û birano. Dibêje elaleteke giran pey wî diçû û tengasî dida wî. Wir kulfetek jî hebû ku donzdeh sala donzdeh salê wî bû ser xûnê ve bibû. Ew ê gelek dest hekîma de kişandibû û hemû hebûka xwe jî xerc kiribû lê tu çare lê nebibû û ser de hê xirab bibû. 12 sala kulfetek nexweş bû. Dibêje hebûna xwe, hebûka xwe ser heqîma, hekîma xerc kiribû û tu kar nedabiyê de hê halê wê ya hê xirab bû. Naka xwişka min, biyan birayê min, divekî tu roja îro wê halî danî. Nexweşiya te giran e û nek salek nek du sal e, zaf sal in êdî. Lê dîsa şikir Xwedê re em bêjin ser vê kulfetê em çawa merîne Xwedê nas em zaf tişt dikarin hîn bin. 12 sal ne salek e xwişk birano, ne mehek e, ne du sal in, 12 sal ewa emrek e. 12 sala ev kulfeta sevî nexweşiya xwe şer dike. Mirin tê rû bi rû ber disekine lê ewa dibêje na ez gerekî bijîm. Hebûna xwe xerc dike. Her tiştî dike. Ku derê wekî dibê wekî wira mecal heye, wira dikarin meriya qenc kin, wira dikarin meriya doxdir kin. Em bêjin seva xatirê wê yekê wekî bijî ew jî diceribîne. Her tiştî ceribandiye temamiya emrê xwe de wan 12 sala de. Tiştek nehiştiye xwişk birano. Divekî roja îroy tu ketî wî halî de. Te her tişt ceribandiye. Tu çûyî cem her doxdira. Heval hogirê te wekî rastî bi dil û can te hez dikin ew jî roja îro nikarin alîkariyê bidine te çimkî halê te zaf giran e. Nabe. Te hemû tişt ceribandiye. Lê razîbûn dîsa navê Xwedê re wekî tu ser tevî mirinê tu qayîl nabî. Tu dixwazî bijî. Tu dixwazî dîsa mecalek kê jî te re bêje çi jî bêje tu hazirî wekî herî ew ê mecalê jî biceribînî seva xatirê wê yekê wekî ez bijim. Tu sevî tevî mirinê tu qayîl nabî, şer dikî tevî mirinê. Xwişk birano her merî wekî tevî mirinê ne razî ye, tevî mirinê şer dike û dixwaze bijî ev meriyana esa emrê xwe da wê rastî Îsa bin çimkî Îsa xwe xwe emir e. Razî bûn navê Xwedê re. Û evana giş seva me roja îroyê şîret in, rê ne, mesele ne. Wekî hatine gotinê de nek mesele yê serhatî ne. Wekî hatine gotinê emrê Îsa de hatiye qewimandinê roja îroyê em wana dixwînin û şîret ji li wir hildidin. Ev ê kulfetê hebû hebûka xwe xerc kiriye. Tiştek nemaye. Tenê em maye, Xwedê maye. Û vira paşê wekî em dixwînin aha nivîsar e. Ew ê dereqa Îsa de bihîstibû. Pêş ve hat nava elaletê de û li kincê wî ket. Çimkî ew ê dilê xwe de digot, Heger ez tenê kincê wî kevim, ez ê qenc bim. Û pê re pê re xûn ji jê çikiya û texmîn kir ku ji êşa dixat qenc bû. Aka maye mecalek. Çatê bêjî ez vêya jî biceribînim. Îdî her gumana min her tiştî hatiye qetandinê. Perê min jî tune wekî ez dîsa biceribînim. Her me ser doxdirekî de ne. Nabe, kes alîkariyê nade min. 12 sal e. Îdî ez cefa dikişînim. Zaf çetin e seva min. Lê dibêje seva dereqa Îsa de bihîstibû. Wekî Îsa meriya qenc dike, meriya ji gorê radike. Te wekî te jî zaf cem doxdira çûyî seva problemê xwe, seva halê xwe kes alîkariyê nedaye te de. Lê gilî hatiye gihîştiye te de wekî ser dereqa Îsa çavev kulfeta hatiye nivîsarê de dibêje seva dereqa Îsa de bihîstibû û dilê xwe de dibêje danî wekî ez herim tenê kincê wî kevim û ez ê qenc bim. Xwişka min, birê min. Bira roja îro baweriya min û te ji Îsa hebe. Wekî em herin Îsa kevin. Em herin peyê wî Xudanî herin. Wekî bikaribin rehmê ji wî bistînin û nava kerema wî de bijîn. Bira pirsek jî heye, Îsa diçû cîkî dinê. Lê evê kulfetê em bêjin, bariya wî ya wî cûreyî hate xeftandinê de wekî Îsa da sekinandinê. Çû Îsa ket û Îsa da sekinandinê û çi wekî dixwast para xwe wê yekê de stand. Naga tu jî, ez jî, kê jî wekî nexweş e halekî giran dane, tu pey bihariya xwe dikarî Îsa bidî sekinandinê. Tu jî fikra xwe de naga dayne paşê vê xeberdanê em ê deha bikin. Tu jî here bi bariyê kincê Îsa keve û bar bike dudilî nebe û tê kerema Xwedê bivînî xwişka min birê min. Me zaf tişt dîtiye emrê xwe de Xwedan her tişt nîşanê me kiriye. Îsa dibêje dest xwe da pê hesiya ku qewat ji wî çû. Nav elaletê de zivirî û pirsî, Kê li min kincên min ket? Şagirtêt wî gotin, Tu dibêjî Tu dibînî ku elaleta tengasiyê dide te, lê tu dibêjî kî li min ket? Lê Îsa dorberê dixat dinihêrî ku bibîne kê bû ew yek. Hingê kulfetê li xwe hesiya ku çi li wê qewimî bû. Bi tirs û lerizê hat xavîte ber wî û her tişt rast got. Îsa wê re got, Evdê, baweriya te te qenc kir. Bi xêr û silamet here û ji êşa dixwaz jî qenc be. Şikir Xwedê re. Naga zaf elelet pey Îsa diçe, dibêje tengasî didanê, lê diketin. Lê Îsa got qewat ji min derket. Divekî tu jî zaf dirêj wede dewa dikî. Lê dewayê te Îsa nakevin. Zaf merî dewa dikin. Bi dengê bilind dewa dikin. Lê divekî dewayê wan de heye dudilî, dewayê wana de heye kêmbiharî û nikarin bihar bikin wekî Îsa xût ew Xudan e, kîjanî wekî seva kîjanî me hêja xand wekî dikare carekî re pê re pê re qenc kê nexweşiya te dûr xe xwişk û birayê min. Naga tu bi bihariyê Îsa keve. Ew dawê xay derbas bûyî dayne alîkî de lê naha cûrekî mayîn deha bike, bi bihariyê deha bike. Bêje, ez ê wî cûreyî Îsa kevim, çawekî Aqûb digot, ez te bernadim heta tu deha min nekî. Tu jî wî cûreyî roja îro deha bike. Bêje, Xudan, ez naga ez ê cûrekî mayîn deha bikim. Ez ê te bigirim, pêşa te bigirim û tu car te bernadim hetanî tu deha min nekî. Ez te bernadim nava van dewa de heta tu nexweşiya min min qenc nekî. Ez teweqe te dikim. Ez naxwazim bimirim, ez dixwazim bijîm. Wî cûreyê tevî Xudanê xwe xeber de. Ew ê fikrê û ew ê şêwrê têke roja îroyê têke dilê xwe de. Tev mirinê qayîl nebe, razî nebe tevî mirinê xwişkan birayê min. Em zanin wekî zaf hene serhatî wekî hatiye nivîsarê yek 38 salan nexweş bû, yek 18 salan nexweş bû, yek 12 salan nexweş bû. Zaf mesele hen em bi serhatî hene hatine nivîsarê xwişkan birê min. Lê em dinêrin wekî Xudan hindava wan de reme. Emrê wana de tiştek tê gihastinê de. 38 salî cûrekî mayîn dişirmîştibû. 12 sala ev kulfeta cûrekî mayîn dişirmîştibû. Lê nişkê ve got ez vî tiştî jî biceribînim. Çimkî min her tişt ceribandiye. Kes aliyê min nake. Dixwazin aliyê min bikin. Dixwazin alîkariyê bine min de. Lê destê wana tişt tune. Bira dimîne merî û Xwedê xwişkan birayê min. Nagay me nava van dewa de dilê xwe ber Xwedê vekin. Sev ve Xwedê nexweşiyê biçûk û mezin tune ne. Xwedê her tiştî dikare bike. Ça nexweşiyê biçûk sa jî yê mezin cem Xwedê her jî yek in. Em ê naga van dewa de dilê xwe ber Xwedê vekin. Halê xwe bîne ber Xwedê, eyan kin Xwedê re. Em ê naga bi bariyê dewa bikin, xwişn û biran û Xem zaf hene, hene seva zara dewa dikin, hene wekî seva bedena xwe dewa dikin, hene seva nexweşiyê wekî doxdirê dî dibêjin ev tiştan nabe hegîr Xwedê dikare tiştekî bike. Em ê naga seva wan pirsa dewa bikin. Hene mal wekî bi dîtina çava dibînî wekî ewana nayne ber bi Xwedênasiyê. Tu car ewana nikarin tobe kin û bibine Xwedênas. Ewa pê çavê xem dibînin lê ber Xwedê her tişt cûrekî mayîne xwişk birano. Em dawa bikin. Bira Xwedê tobekirinê bide wana de jî. Em ê seva miletê me dawa bikin xwişk birano. Wekî naga zaf mala de îdî gele merî bûne Xwedê nas da. Rast e, seva me gilê xirab jî tê xeber dandinê tê gotinê de lê em zanin riya Xwedê nasî ahane. Bi. Kê wekî pê navê Îsa seba xatirê navê Îsa tê zêrandinê heqê wan a ezmana zaf e xûşk birano. Em ê dewa bikin seba tobekirinê, wekî bêne ber bi Xwedê nasiyê, wekî ronayê nas bikin, wekî bêne temizkirinê, bira aliyê Xwedan de gunê wana bêne baxşandinê xûşno birano. Em ê nega dilê xwe ber Xwedê vekin. Amen. Şikir be navê te re, Xwedanê me yê şîrin. Em razî ne ji te wekî te pêşkêşî biharî pêşkêş daye me de. Ev xeberana wekî roja îroy bira tevî me xeber dan. Bariya me hê zêde dibe ser wan xebera û ez dixwazim naga roja îroy cûrekî mayîn dilê xwe ber te vekim. Ez dixwazim bi bariyê roja îroy tev te xeber dim. Ez teweqe te dikim wekî çi dudilî wekî tu nava dilê min de texmîn dikî tu pê navê xwe dûr xe. Ez dixwazim naga bi bariyê te kevim wekî qewat ji te derkeve çimkî bi wê qewatê ez dikarim sihet qewatê bistînim bavo. Tu rind zanî wekî ez dixwazim bijîm. Tu rind zanî wekî min her mecal ceribandiye. Ez dixwazim hekîmtiyê bistînim bavo can lê halê min hê xirab bûye. Ez çûme cem zaf ocaxa jî divekî meriyê se hebin. Ez çûne cem zaf doxdira jî lê tu kesî alîkariyê nedaye me da bavo can. Lê roja îroyê hem hatine cem te. Me bîstiye wekî Xudan Îsa heye. Wekî hezkirin û remê va tijî ye. Wekî Xwedê sax e miriye û sax bûye û heta hetayê nemiriye. Em naga dixwazin bêne ber piyê te û her xemê xwe te re bêjin bavo can tu rema xwe me bike. Mala te ava be. Şikir be navê te yê mezin û pîroz re Xudan Îsa. Tu yî ew Xwedê wekî emir didî û emir distînî. Tu ew Xwedê yê hezkirinî wekî her meriya te fehm dikî. Tu ey wekî dikarî ber dilê her kesî de bêyî. Tu ev Xwedêyî wekî dikarî rehê xwe yê pîroz bidî wana de kîjan wekî bi bariyê te dixwazin, wekî bibine parêzgeha rehê te yê pîroz, wekî ew mal bibe mala dewakirinê Xweda Nîsa. Razî bûn navê te re. Şikir be navê te re, Bav û Kur, Rehê Pîroz. Amen. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be. Padşatiya te bê, emrê te be, çawa ezmana isa ser erdê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me. Bibaxşîne deynê me çem dibaxşînin deyndarê xwe. Me nebe ser ceribandinê, ji yê xirab tu me xilas ke, çimkî padşatî, qewat û rûmet yê te ne heta hetayê. Amen.